Eve ew zarokên ewên dîmenên şerî û kuştin û wêrankirin bi çavên xwe dîtîn. Zaroyên Mosula kevnin ku bi mawê çendîn meha xanî û kolanên wan meydana şerî bû û niha bi rêka yariya Taekwondo evan dîmenan li ber çavên xwe dibin û hewl didin wekû her zaroyekî li demê bihênvedana werzê havînê yariyên werzişî bikin û xwedîr bêxin ji diyardên xirab. Da ku li paşerojê xizmeta devera xwe bikin û bibine kesanên nimûne. لعبة تايكوندو أفرض من الشارع. یاریya تایکواندوی باشتره مرۆڤ li sercada bêt û her zarokekî qesa sercada biket baştire bihête vêrê û rahînanan bike. Gelek baştire ji sercada demê ez dihême vêrê hemî dîmenên şerî ji bîr dikem. وجيت هنا على مود أتمرن هاي. Ez hatim vê de ji bo rahênanên taekwondo. Baştir e ku ez li derve bi zarokan re bilîzim. Em di pişûya havînê de ne, ji bo wê yekê ez hatim vê de. Rahênerê yana kirêkaran ku evan zaroyan fêrî yariya Taekwondoyê diketin û dibêjît ji layê hikûmetê ve çi bû me nehatiye kirin. Belê armanca me ya serekî ew e em newekî avakeyên li ser rewişt û exlaqî û bi rêka yariya Taekwondo-yê dîr bêxîn ji tundrewiyê û hizr û bîrên li ser demê Daeş. وبالنسبه للطفل يجي يتمرن هنا مزاروک هنه gelek ji malbatên wan Daişê kuştîne. Nûke ev kurê min Daişê malbata xalê wî hemî kuştîne. Ku zêdetirî 20 kesan bûn her wisa meyarîzan hene Daişê babê wan kuştine. Meyarîzan hene babê wan polîs bû destên Daişê hanine kuştin. Me gelek êtîm hene em bi çavekê taybet li ewan nêrîn. Ji ber ku ew weke zarokên me ne û bi anahiya Xwedê em bikarîn wan baş perwerde bikin ji bo ku neviyekê baş bû paşa rojê ji bo ku nifşekê baş bû paşa rojê peyda bibe. Dê hêta zanîn ku zêdetirî 100 zaroyan li evê yanê hatîne wergirtin ji temenên cuda cuda û zorbey wan qurbaniyên şerê Daişin. Her wesa ev zaroyê wê xwe berhev dikin ku bejdar bin dê berîkanên li ser astê Iraqê de wekû yaneka ji bajarê Mosulê. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.